Me Kurda tiştekî gelekî ciwan e, bi şevê çine mêvandariyê. Malê! Hollanda. Madurodam. Tu çi dibêjî heke tu li gel min bihê û di mawê pênc xuleka de ez te li Holandayê hemiyê bigêrînim û bînim û bibem û her tiştekî li vî bajêrî û li vî welatî ez nîşa te bidem di pênc xuleka de. Çawa di pênc xuleka de? Gelek baş e. Li vêrê parkeke hey dibêjinê Madurodam. Em nûke berev Madurodam diçîn. Madurodam çewriyek gelek ciwan e û cihek gelek gelekî xweş e. Kefte Lahay ku em nûke Lahay li Holanda. Di nava vê parkê de her tiştekî girîng û yê mezin û yê berniyas li Holanda An ku di nava vî baxçehenê de dîbînî wan çi kiriye, hîn zanin wan ya çi kirî, ewana Holanda biçîk ya çêkirî. Bêjnê Holanda biçîk. Navê wê Madurodam e. Hindek cih li jiyanê de û li dinyayê hene lazim e tu bibînî. Bo nimûne, eger tu bê Holanda divê tu biçî cihê tu sa. Çimkî Holanda ji wan welatan e, ew welatên gelek bi rastî jî ciyawaz in. Holanda Di bin avê de ye sê metre av ji Holandayê bilindtir e. Em dirabîn çi ne? Madurodam. Li sala 1952 yanî nêzîkî 70 salan e. 70 sal gelek in. Tanoke bi milyona mirov hatine vêrê. Madurodam, Madu, Maduro xwe naveke, ne ku Holandî ye. Çîroka wî baştir, cantir bûye tê teşwîlvekirin. Da carê bizanîn çîn rê resmên çûna jor ve çawa ne. Çendê ye, çendê nîne. Hindek cihê tu sa nahêlin televizyon biçine jor ve an ku kamîrên ku bi rastî profesyonal ku wêne bike. Ez bijim lazim e Kemal Mef me bike. 2150 euro. Yes. Okay. So, uh, so you can give me uh, two plate. 43 euro bu me uh, bu min wêne girit me. Yani her pletek uh, 21 û nîva bû uh, çûna jor bû uh, Maduro da. Uh, we have we new year. We have ma this one Maduro, yes? This one photo for Maduro, yeah, I think. Yeah. Ev Maduro ye. Ev bira ev biradere ne Holandî ye. Holandî nebûye. Ev dama wisa biçîk hîn dibînin lê Holanda hemî biçîk çêkiriye. Xewna wî bû ku ew Holandayê bibînît nizanim çîrok dê dirêjayî bi wê de gotin. Her tiştekî li Holanda yê berniyaz û yê serekî ku Holandaya pê berniyaz bîtin Holanda hemiyê. Di divêre da bînî. Tişxira ciyawaztir û yê ecêb bo min zanin çi bû. Bo nimûne, ev xaniyên di nava vî baxçeyê de hûn dibînin, 100% wekî rastî ne. Nefsî vana mezin jê dihên. Parê çûna jûr parê wê piçekê giran e. An hîn we nabêjin. Ew hîn dizanin ev parê henê kî ve çît? Ev parê henê bo rêxiraoên xêrxwazî li Holanda diçîtin. George Maduro li sala 1945 ê miriye. Lê tiştek dema min xwandî bo min gelekî ciyawaz bû. Bi nimûne li sala 1945 ê mirî û sala 1946 ê piştî mirina wî bi salekê şnîka Mîdalyek dayê ku mîdalya şervanekî zîrek ew jî dibêjinê mîdalya William. Gencên Kurda bo nimûne jin û kiç û kur û mezin û biçîk me Kurda bi rastî jî pêngavên baş havêtîne li cîhanê û li Kurdistanê. Serê welatê xwe herekî bi rêka xwe dê dê di serê welatê xwe. Bilind kein û em memnûn în çunku welatê me û em bê welat dîn û berzey ne ez qurban. Gelek baş e. Keçeka me ya kurd bi navê Sûlîn Doskî Elmêra li Holanda dijîtin. Ev keça henê xwe hilbijartibû bû şahciwana Holanda. Rast e ya êkê neyna lê bi rastî pila duê bi dest xwe ve îna. Ev e jî gelek gelek ya baş bû. Hindek pisyar hene ez bi rastî jî gelek gelek hez kem ji van şahciwanan bikem. Bêjmê erê ma çiya ciwan dê bi te melîke ya ji min ve wisa ye. Çawan î Solî? Ya çend keyfa ma min dinyasê. Erê wala xêr hatî. Rastî jî tu melîke yî. Gelek memnûn zor baş erê wala. Şerm ken şerm ken kiçik. Şerm ken kiçik erê wala. Kiçik bû şerm ken xtimir biş tu canî. Xwedêya ma mirova ku mirov ola niza kiçik her gav şermînin hemî kiçik şermînin. Hemî kiçik şermînin bînin. Solîn got ne min ku te xwe kandîd kiribû şahciwana Holanda. Belê. Li vêrê ne hepsana heye Kurdek ne xwedana welatî bîtin xwe kandîd ke çawa bû? Rast e. Çunku nûke Holanda Ewropî pa ferq e. Pa em jî ez kiçika kurd im yanî ne Holandî me an Spanî me û vêrê gelek zehmettir e ji Îraqê an Kurdistanê an an ew ê Miss Arab is is different û rastî bû vêrê gelek zehmet bû bo min min got bo çunku gelek kiçikê canê Holandî vêrê te heye. Kiçika me ja cana baba kiçika me ja cana. E taban kiçik kurd her canin bes ev ala esas çunku ser navê Ewropa ye. Pa min du vekirîne çunku ez çûme Sofia jî Ew super model bû, ew reqem êk bû ya canî û ya Holanda ez reqem du bûm ya Miss Netherlands Europe û ew ya super model papa bû canî min fayde kiriye. Ya kurkanî ne? Zanî ya kiçika. Belê te'en çawa? Tu bîjî ez derkevim. Tu bîjî tu bîjî ez derkevim. Model bî yan te bê te. Hema min hema çi bît hema çi bît hema çi bît. Bes serê min ê hûç çi bît. Ma çi ne modela nû ke hûç mana. Serê min ê hûç. Serê hûç û model û kurd. Em gelek xişkîn û dayika min gelek gelek harî min kirîne. Ew ku min dayik û xişka xwe nebûm da ez ez fayde nebûm nanî adme wê derecê. Noke nanî ev ev sala min gelek min jîn kil min xwe min jîn kil bû ger salona vêrê û salona duwikê. Ev tu belê ki Kurdistanê vekey? Belê belê înşallah belê. Kurdistan xweştir e ji vêrê an. Taban. An vêrê xweştir an Kurdistan? Na Xwedê xwe Kurdistan xweştir e. Pa taban ew mirovê xwe te vêrê heyn û pitir sabir e vêrê ya vêrê te mirovê xwe nîne û vêrê bes şûle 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 û xwe bes weekend e mirov ê ku dû dibînîn bes Kurdistanê hema kîş roj bît keyfê dikeyn çiya met'ema xweşinî bes vêrê tu dibînî saet 5 hemî tişta girtiye. Vêrê saet 5 tu mirova li ser şare'ê nabînî hîn zanin. Bi rastî jî. Û ne wekî Kurdistanê bo nimûne heta saet sê şevê Kurdistanê bo nimûne Hewlêrê Îskanya vekiriye heta berê spêdê Duhokê hemî roj hemî roj utla ne. Dirist e beyne û vêrê ferq e bes vêrê bes weekend e bes Friday û Saturday yanî utla ye û mirov bi xwe derkevin bes dev Kurdistanê herû keyf e herû derkeftin e û herû dev mirov êk û dû ne. Melîka Çawa te hilbijêrin? Bes canî ye yan karîzma û rewşenbîr? Teb'an ne ne bes canî ye. Mirov jî di bexdenê yanî tu ya zîrekî û ya canî bes bo bo tewsîra jî yanî tu zîrek e bo tewsîra jî tu zîrek e bo filma çêke jî tu zîrek e bo catwalk ew ê mode show ew ê modêla yanî lazim hemî tişt bîtin û bo axivna te jî. Tu neşê êka şermî yanî daniye ser stage. Lazim e yanî zîrek bî û zanî baxivî û û ya. Vê roşenbîr bî zanî çi yanî vê melumat hebin vê bizanî baxivî di mayî ne. Çunke ne ew ê ewlîka ew ke min ya Hollanda bijart bû bo min piçek zehmet bû çunku tişteka nîbû min bû min çi care ev tişten we nekiriye û çi care min tewsî neçêkiriye hingî pa def me Facebook û Instagram me nebû yanî şerm bû ew ku me Facebook hebû an Instagram an kiçika ku de tewsîra dayne ser Facebookê yanî min van tişta xirek ne nizanî bes ew ke çûme Sofia bû supermodel bû canî min wergirt bû ne min pitir zanî yanî min pitir bû xwe elemandiye ji vêrê çûm training yanî vêrê bû te te elimî Te testek bû te çêbûbû berî nûke. Te test hebû, dema tu çûyî tu zanî tu çi key çi nakey. Çunka ew ke çû me Sofîye, nanî piştî hîngê ez şaraza bûm. Hinda bi sebr e, em piyase bikin. Yala. Wexta em çîna Kurdistanê hinda bi sebr e ya xweş e. Bes wexta em tê dilê min ê şikestî. Erê walla. Pa her Kurdistan her nanî tu vêrî çend sala cî bes her Kurdistanê bijî mala te mala xwe ye çunku xelk mirovê te wêrî ne xelkê te ne bes ew ku bêhiya vêrê ve ha bes 50 sala vêrî minî bes Çi cara ne ew feeling nîne ya malê. Tu wê hestî nabînî ew hestî defter pey. Erê te carekê li Berlîn ne Kurdistanê xwe bîye ew dî ya şah ciwana Kurdistanê heker Kurdistanê jî heyma ne? Erê wala pa berê. Paskil me ne dehmînit. Hello. Çi êdî zî bab. Ez bab tu êdî. Ez bab zara. Ez zanî. Çê bê bi tebîet bû. Gelek baş e. Holandî osana be hê min ev bimêje te. Evet Holandî yani ne keyf xweşin ştî me. Ew ke em ê da slava ê ku dû ke min ev ey se vê te. Ez dibêjim ew jina xwe dilê ket. Ma ne ez jî dibêjim. Me nabêjî ka sakê law. 100 Ema ew ew jina wî ya xwe ana wî xwe tay. Gelek baş e. Li Kurdistanê jî şah ciwan hene. Te carekê ber bûye xwe li wêrê kandîd bikey? Belkî ev sala bihêtin înşallah. Pa berê çend heyva Berê ve dêka min. Ev sala pisyar kirin em in. Yani bo min dawa haçe tevêt biye ya Miss Kurdistanê, Miss Iraqê. Bes ez gelek mişîl bûm ev sala ez neşiyam. Bes înşallah ev sala bihêtin. Ez bêjim dikim bes. Ez bêjim? Ne. Ez bêjim. Çünkü min hindek tişt min hindek dijî nûke şûleka dî private înim Dubai û berî du heyve çûme expo û înşallah belkî ev sala bihêtin şûleka wisa bo min jî Eger çêbû ser xêrê bît. Gelek memnûn. Pîroz bît. Spas. Yekê. Gelek memnûn. İnşallah yekê. Em dê nûke çine cihekî ew cih nam bêj me nîva Berlînê de bes ku cihekî wasa de ku gelek xelek li wêrê ne nêzîkî nîva Berlînê ye em dê bo wan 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 genca diyar kin ku bi rastî jî Ewropa Bi hûn de tişta rast e ya xweş e yanî ya can e bibînî. Bes bo jiyanê dira min çî sakîn Alman bixwîne. Ew gencên tûşî tûşî tiştên nebaş bûne endeka arîşit deronî hene li ser cadê û bin cisrî hemî dinivin û adî jiyana wa li wêrê û bêlo me. Rastiyê di vara jî em bizanîn, jiyana vara jî em bizanîn. Na ma matine Ewropa me li beheştê jî ma ne Ehmed. Hindekê ji wan ew ên evêt ku arêşê derûnî heyên. Hindekê ji wan ew ên evêt ku hema hema elintîn kolana bijîn, hema entine kolana. Jiyanê têr boyno ev e. E. Hinde ca jî kenîse. Kenîse. Xwarinê botînî. Xwarinê botînî meselen kabîneka li wê re hey. Erê. Ew xwarina germa tê de, xas vî hînê salê tê newêrê. Ca tên xwarina xwe dixwin. Çend kesê tu sal berî nêne te nêzîkî nêzîkî çend e? Gelek in. Gelek in nayêne hejmartin. Kesê tu sal jî temet mişene li va welata. Eyney ku cihekê wisa ye, ev cih ne wisa ye ku xelêk nabînin yan jî hema nav sîkê de. Ha hemî kes dibînin. Hemî nav sîkê de. Ha ha. Ewropa wisa ya xweş e di hemî programên xwe de em behsa wê yekê dikîn. Ewropa tu bê vêrê bigeriyan 10 roj 15 roj û bi zivriye Kurdistanê. Anku bo geriyanê xweş e ne bo jiyanê. Dilê dayikê gelekî nazik e. Ev rûke ji layê hevaleka me ya keç ku em wê diyasîn make-up artist e li Belcîka lê bi rastî me gelek hez kir em seredana wan bikîn. Boçî em her seredana vê keça me ya kurd a make-up jî bikîn û her wasa ji bîr nekîn dayika wan a Bi mawê 15 sala zarokê xwe anku kurê xwe nedîtibû. Lê dema em çûne wê rê bi rastî jî ji çavên wê ya diyar bû ku gelek gelek ya xerîb bû. Lê tiştê ciyawaz li vê rê çi bû hîn zanin? Bîka xaletê manê Rosî bû. Silav can. Ê xalet, ya ez qurban, tu çawa sere derî ez gel bîka xwe kî? Ne bi zor aha aha ez û tu kurdî dizanin ya ez qurban. Def me kurda Tiştekî gelekî ciwan e, bi şevê çine mêvandariyê. Em nûkeyê Belcîka careka dî walla navê vî gundî min ê ji bîr kirî. Îlef çima jûr re pisyara wan bikim. Vî dergeyî yan vî dergeyî? Vî dergeyî. Ku tu here wê ez çime vêrê. Ama tu ji here wêre herî. Aha ha. Ne ba neke me we. Pa vey ke mala ke pa. Malê! Em jî lê bidin ceres. Ha, ev e ne ceres e. Ez bi dergeyê biqutim. Ev e mala we dayê. 175 e. Selam aleykum. Çawan in? Ez gorî mane ceresê lê diden. Bêna min nayê. Bêna min nayê. Selam aleykum. Ê çawan in? Dê werin, dê werin, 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 destê. Da, da xebsê bikin, xebsê. Selamet inşallah. Çawa dibûrî jiyan? Elhamdulillah. Ya xweş e. Şükür bu. Xarica baş e. Got belê digot ne em ê çîna xaric. Belê belê. Her Kurdistana xweş e. Erê ekê. Sabra mir biçendê. Bes tu zanî eyalê min xir kete vara. Ey tu tu mecbur bû bê. Ez mecbur im erê bi Xwedê. Got bîka ew her Rosiye. Belê. Ya cihat? Erê belê. Cihat ma ne berwarî ne? Belê oğlum berwarî. Berwarî in berwarî kî ve Ros kî ve? Ha? E e Putinê çawa xizmê hewe? Vallahi elhamdülillah. Ev neviya we ye. E e çê xera lo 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 lo. Eva, ma cab Yunanî taxve. Çi taxvin? Yunanî. Yunanî Çê nizanin. Yunanî taxvin. Kurdî nizanin. Zalate. Û bavê we Kurd. Bavê we Kurd. Û li Belcîka dijîn. Erê wala ew jî Yunanî û Xwedê alîkarê me vê xêzanê bî inşallah ez qurban Xwedê alîkar bî Xwedê alîkar bî. E tu bi Xwedê Potînê çawa ye Vladimir. Başî, başî. Teyare Baş e. Başî, Tu Kurdî zanî? Ne biçekê. Ne biçekê baş e ew jî baş e. Va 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 yekî de berwarî va. Çawanin baş in ev kî ye? Çawa dilê min? Maşallah maşallah. Bes berê me digote va dubbu. Maşallah maşallah. Ne ev çime öyle hep kuxi bijin rawi çavîn kir. Em ne tu sayın em ne tu sayın ez gudî. Nike em Kurd ji kiçkê me gelek me kapî danin. Nuke klantên min Gelek xwe spî aftiyen. Klantên min bora bitir Ereb in û Kurd in kiteko kêm Belçîkî ne. Klant yani ew tine de. Müşteriyên min. Klantên min. Müşteriyên min. Bes Bijî belaînê min. Klantên min. Tu xwe te zanî klant çi ez gudî. Em çi va şura zanî. Ez hema lughetê wan nizanim. Erê awa heta heta Ka bije exten daxetê xwe. Axtin tax tax. Xulas. Bora Tirkî ne? Bora bitir Ereb in û Kurd in. Bes wextê minasibek çi dibîtin? Taban bina mîkaçekê over bi me bidane. Gelek danin. Erê bi Xwedê didanin. Gelek. Danin bira gelek. Erê vallahi. Anî wekî Kurdistanê bû. Hîn roz hej va şûla dikin. Walla na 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 Xwedê Xwedê ama. tu jî şikilê Rosya de ya dizanî. Vecî xulkê wa der. Wê heke min hen yasî. Ajî birayê min e. Ana vî çê were gotin. Dilgeş babo lay dilgeş e. Dilê xwe ha. Ê Xwedê dilgeş. Dîv dilê xwe zewqîn keywanî her gel her kesekî wekî ye gelekê bi keyf xweş e. Hezar car ava bin, mal ava bin. Gelek xêr e. Pênc bira ne serçand. Pênc bira. Li vêrê û du xîşk. Li vêrê ne. Ba çend Kurdistanê ne. Birayekê me û xîşkekî. Ez gorî heş bûn. Maşallah ez gorî ne. Û du jî emrê Xwedê kirî. Bismillah, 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 bismillah. Du jî emrê Xwedê Xwedê şwa razî inşallah. Ha babê ewe. Na û xalê min a rehmetî. Xwedê jê razî bî inşallah. Emrê Xwedê kirî. Bêjin xal şirînin ha. Gelek gelek. Gelek gelekî şirîn bi rastî ev e. Birîna wî çênebûye. Eyle min, eyle min. Eve me rakir bo ji ber deyka xwe biçîkin min rakir bo got dê dê te vêrê feqîrê Bes mîna bîra we? Çavê tasîr dike vî dike te girî. Çîne ez gul çîne. Ça hûn ça tarî divexwin yan zelal? Ez xwe mutewessit. Adetî mutewessit. Ez jî wela hecî dikim mutewessit. Zêde tarî bi tehl dibe ji ber nexweş e. Nîvek yanî bara bitir av bî diş çaya min demê. Erê. Dewlê tu dixwazî tu ez jî yekî bişte. Xale tehl çawa dikî? Ama güzel tarım dayım ser çavê min. Ama çawa bi durist e. Bu çî divêrê hîn ez çima lap çimî hîn retebat danin. Ane te mutebekirî hemî danin. Hemî dênin hejîra dênin. Ev ehlî ke dikirê ne tenê. Ew ne hejîre. Anê hejî dikirê ne. Yê divara nanê min nevê. Yê Kurdistane bi taminan he. Yê divara bê tamin. Te sehkirî te got Xwedayê te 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 ji hevî mewduî. Ji te bê tamî min tu bi Xwedê. Xwedê bak. Got ekam de tam in. Bo min hindek tam in hindek ne. Hindek bê tam. Rastî hinde fêqîwaş mirî ve filîne. Walla xwarnavara tu fêqîwana gelekî bê tam e. Hindek jî maşallah. Haşa heywanê wa ji ha. Goştê wan û zay çawa ye? Ne wekî yê me ye. Dê xwe yanî tu dibîjî zît zît kelît besî herê bê tam e. Walla zît kelît. Ey li min. Pa rojan ez bijme te te çi çê kiriye, te çi çê nekiriye. Ma dibû dira wal me. Te wextekî wesra telefon kir. Hema rastiyê be. Hema rastiyê be. Te çi çê nekiriye. Pa xwe te ve çê nekiriye. Spas, spas bo te te çi çê nekiriye. Tu zanî ew direng telefon kir. Min çaçê kir. Min çaçê kir. Min amadeyî kir. Ne ne. Me diviya em bên xaleta xwe bibînîn, bi xêzana wisa ciwan bibînîn, pisyara halê wan bikîn, em ê hatine mêvandariyê û memnûnê te beyîn. Gele bi xêr hatî, tu cayek kurê min î, ferqa te û cîha dînî ne, tu gele bi xêr hatî, te zehmet kêşa. Walla min zanî tu li vê gotiya bi sebr e min jî got dê bes. Sebr e Xwedê be. Kutil dew ka kutil dew. Înşallah înşallah hema hewe çi vê dê bi hewe çêkî. Kîre? Silav can. Can. Silav can. Behsî silav dikê tiya can. Bas başe Kurd ya başe. Hadi baş dedi geyte. Ya ya bûye mereq bo min ev çi mesele heçî kurdek hat yan dê ser tiraşxana vekin yan bi nimûne dê restoranta vekin ya kurda restoranta em hemî heşxarinê dikin. Di serê min çêken bira. Ha, hîn serhûça bi rêve dibe serhûça. Jiyan te nîne rastî. Jiyana vê re bi zehmet e. Û li vê rê şûlke nîvê bi nîv. Nîvek bo te nîvek bo hikmetê. Ewropa gelek gelek ya ciwan e. Lê bo jiyanê bi rastî jî ya bi sext e, ya bi êş û jan e.